Ev dem û hemî demên we baş bînerên hêja ez Salih Demîcer bi xêrhatina we dikim di xelekeke nû ya bernameya mîvan û mijar de. Mijara me ya îro ew e qonaxa piştî têkbirina DAIŞ li Mûsilê. Piştî kuştina bi hezaran kes, bêşûnwarbûna nêzîkî milyonek kes û wêraniyeke berfireh li bajarê Mûsilê, xîlafeta binavkirî ya DAIŞ li Iraqê ber bi dawiyê ve diçe. Lê têkbirina vê grûpa terorîst li Mûsilê gelek pirsan derdixe holê û rewşa navçeyê ber bi qonaxeke nû ve dibe. Şikestina DAIŞ li Mûsilê çiqas dawiya vê grûpê li Iraqê nêzîk dike? Gelo qonaxa piştî Mûsilê dê dîsa şerekî çekdarî be an operasyoneke demdirêj a vehewandin û paqijkirina bermayên DAIŞ be? Ta kîjan astê bingeh heye ji bo dagirtina valahiya ku dê DAIŞ bihêle li dû xwe li van navçeyan? Em ê hewl bidin van pirsan û hin pirsên din di vê bernameyê de şîrove bikin li gel mîvanên xwe Aykan Erdemîr û Hawar Nêrweyî lê berê em li vê raportê temaşe kin. Piştî şerê giran di çarçoveya operasyona rizgarkirina Mûsilê de hêzên Iraqê ber dawiya vê operasyonê ve diçin. Serokwezîrê Iraqê bû serdanekê gihîştiye bajarê Mûsilê û dibêje gelek kêm maye ku operasyona rizgarkirina Mûsilê dawî bibe. Hatina min îro li Mûsilê ji bo serketina vê operasyonê ye. Em hatin dawiyê operasyonê. Bi hêviya Xwedê em gihiştin dawiyê. Niha kêm cih mane û zû ew jî wê rizgar bin û em ê serketinê ragihînin. Di demekê de ku berpirsên Iraqê behsa serkeftina hêza Iraqê dikin, lê hîn pirsyarên li dûr têkçûna DAIŞ'ê li Iraqê derdikeve holê. Di derbarê vê yekê de Serokê Herêmê Kurdistanê Mesûd Barzanî pirsên Reutersê bersivand û got, Pirsgirêkên heyî bi rizgarkirina Mûsilê tenê çareser nabe. Metirsiyekî gewre me heye, duway rizgarkirdinî Mûsil meşakilekî zor zor tirsinak ser helbidat و بە ڕزگارکردنی موسڵیش داعش تەواو نابێت چونکە ئەو ئەسبابانەی کە داعشی هینایە هینایە موسڵ ئەو ئەسبابانە گەر زیاتر نەبووبن کەمتر نەبوون. Her çendî ev xem hene, lê xema niha sereke têkvebirina DAIŞ'ê ye, ku cigêrê Serokê Wezîrê Herêmê Kurdistanê Qubad Talabanî rizgarkirina bajarê Mûsilê ji DAIŞ'ê wek qonaxeke nû ya şerê vê grûbê bi nav dike. Bi rizgarkirina Mûsilê em ê derbasî qonaxeka nû bibin. Endamên DAIŞ'ê wiha plan kiriye ku çalakiyên xwe berdewam bikin. Ew dikarin vê bikin çunkî ew Iraqî ne. DAIŞ welatekî din nehatiye Iraqê û koka DAIŞ'ê Iraq e. Ji ber vê yekê ev gef dê her dem bimîne. Divê hêza ewlekariyê her dem amade be û em jî niha xwe ji bo qonaxa nû amade dikin. Talabanî zehmetiya têkvebirina DAIŞ'ê bi temamî li Iraqê vedigerîne wê yekê ku DAIŞ rêxistinek Iraqî ye. Di serî de em bawer nakin ku rizgarkirina Mûsilê dê bibe dawiya DAIŞ'ê. Şerê dijî DAIŞ'ê dê bigihe astek din. DAIŞ rêkxistinek Iraqî ye û li Iraqê ji dayik bûye. Erd ji DAIŞ'ê standin nayê wê wateyê ku dê dawî li DAIŞ'ê bihêt. Di operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê de Hêza Taybet ya Iraqê, Beşa Nehanî ya Artêşa Iraqê, Polîsên Federalî, Hêzên Peşmerge û her wiha Heşdî Şabî cih girtî bû. Ev operasyon demek gelek dirêj girtî bû û rêveberên Artêşa Iraqê behsa zehmetiya vê operasyonê dikin. Wî DAIŞ المسألة تختلف. Bi DAIŞ re mesele cuda ye. Divê şer gav bi gav çêbe. Di rewşa niha de bi şer û dorpêçkirdinê operasyon gelek hêdî rê ve diçe. Êrişên xwekuj pêk dênin. Kemberên bombakirîn li ser wan in. Di van du rojê dawî de operasyon 125 metro pêş ve diçe. Bi hezaran sivîl li wê derê dimênin. Em naxwazin sivîl ziyanê bibînin. Operasyona rizgarkirina Mûsilê di meha dehan ya sala borî de dest pê kir, bi piştgiriya êrişên ezmaniyên Koalîsyona Navneteweyî ku Amerîka serkirdayetiya wê dike. Niha ev bajar piştî şerê gelek dijwar ber bi rizgarkirinê ve diçe û şervanên Artêşa Iraqê vê serfiraziyê pîroz dikin. Wek hemwelatiyekî Iraqî ez gelek serfiraz im. Em ji bo hêzên xwe yên ewlekariyê jî pir serfiraz in. Em kêfxweş in û di heman demê de xemgîn in. Bajar rizgar dibe, lê gelek qurbaniyên me hene. Ev şerê demdirêj di nav kolana û berxwedana tund ya DAIŞ'ê bû sedema vîraneyek berfireh li nava bajar, ku Netewên Yekgirtî texmîn dike ku yek milyon dolar pêwist e ji bo bingehên sereke yê bajarê. Bi taybetî di vî şerê giran de gelek sivîlên xwecihî di vî bajarî de diman û hest û hêviyên wa ji wek bajarên wa vîrane bûne. Gorî Netewên Yekgirtî heta niha nêzê 900,000 sivîl dest cih û warê xwe berdane û kampên derdorê dimînin. DAIŞ nahêle em derkevin derve. Segvanan êrîş bi me kirin. Leşkerên artêşa Iraqî alîkarî dane me em ji wir derkevin. DAIŞ em gelek birçî kirin. Av tune bû, xwarin tune bû. Me pir bi zehmetî derbas kir. Do em bê firavîn nivîstîn, vê sibê em bê taşte ne. Tê zanîn ku DAIŞ di havîna sala 2014 de bajarê Mûsilê kontrol kir. Serkirdeyê grûbê Ebû Bekir El Baxdadî xîlafeta Dewleta Îslamê ragihandibû. Bi rizgarkirina bajarê Mûsilê nîvê vê xîlafetê yê hilweşe. Aram Acar, Dengê Amerîka. Belê bînerên hêja ji bo guftûgûkirina qonaxa piştî têkbirina DAIŞ li Mûsilê em bi xêrhatina du mîvanan dikin li vir li stûdyo Diktor Aykan Erdemîr lêkolerê Navenda Berevanê Demokrasiyan li Washingtonê. Tu bi xêr hatî diktor bo stûdyoyê me. û her wiha ji Herêma Kurdistana Iraqê mamosteyê zanîngehê Hawar Nêrweyî bi riya Skype bi me re ye. Dema te baş kekê Hawar. Belê ev demê we baş bîte. Em ji cem te de dest pê bikim bo pirsa xwe yê yekem. Serkeftina hêzên Iraqî li Mûsilê dê çi guhertinê li ser erdê çêbike? Belê, sipas bo vê derfetê. Silav û rêzê min bo mêvanê te û bîner û bîserê we yên rêzdar baş bîte. Bi boçûna min rizgarkirina Mûsilê hevdem e digel wê çendê ke ev rûke me divêt û nevêt e. Gorankariyêt mezin serastê Rojhilata Naverast wê dirust bibin. Bîra mirovî dîn te serdemê piştî şerê êkê cîhanê dema şerê êkê cîhanê xilas bûy dewletê zilhêz û yê herêmî dîfê çendê digeriyan ke xerîtekê nû ji bo Rojhilata Naverast dirust bikin. Ev serdeme jî eyn di wê serdemê de ye ke ji navçûna DAIŞ gelo wê pirsê diazirînî dike dîsan Wê mecal hebîtin ku ev gorankariyê mezin li serasê Rojhilata Naverast xerîtekê duyê nû ji bo ji bo Rojhilata Naverast bihête dîzayn kirin. Ji ber wê yekê mesela serkeftina hêzên Iraqî li ser DAIŞ di Mûsilê de wê ramanê nagehînîtin ku DAIŞ bi temamî ji nav çû. Îhtimalê tey nehya fîzîkî ve Mûsil belê serkeftinên serekî bi dest xwe beyînin hêzên leşkerê Iraqê. Bes nehya hizrî ve, nehya aydolojî ve bi boçûna min DAIŞ ji nav neçûye belku pitir yê di rik û rîşalê yê di civakî de anku ser Baş e kekê hewar em em her li ser asta wê bimînin em ser asta leşkerî bimînin em dizanin jimareke mezin a çekdarên DAIŞ li nav Mûsilê hebûn û nêzîk jî dê Rizgarkirina Mûsilê dibê wek dibê ragihandin yan jî ev çekdar têk çûne. Bi nerîna te ev ev çekdarana bi ku ve çûn? Fikrê cuda cuda bû hene. Yekê ji wan fikra ew e, yekê ji wan rêka ew e ku gelekê ji wan çekdara digel awaran, digel pêla awaran derbazî derbazî kempê cûracûr serastê Iraqê, serastê Herêmê di Iraqê bi şêweyekî giştî bûyîne. Pêla ku dî îhtimala zorê tey derbazî transborder dibêjinê, dervê sinûra çûyîne, çûyîne Sûriyê, çûyîne Tirkiya. Pêla ku dî ya here serekî bûçûne ku dî hay îhtimalê te ku bêjin dahatiyeka nêzîk şerê qursê terorê îhtimala derbazî derbazî Yemenê bibîtin, derbazî Saûdî Erebistana Siûdî bibîtin, derbazî Kendava Farsî bibîtin, Kendava Xelîcî bibîtin. Yanî ji ber wê yekê ye, yanî pûçûne cuda hene û pêleka dî ya here sereke îhtimalê tê ser ser international migration dibêjinê digel penaberê nêvdewletî derbazî Ewropa bibin, derbazî Emrîka bibin. Yanî Baş e, ev jî ev jî tê wateya ku ev ê renge gef bi wek divê bi rengê xwe were guhertin di nav penaberan de li welatên din Ev gefa hîn belatir bibe. Herhal em ê berdewam bin lê ez divê pirsekê ji mîvanê xwe yê stûdyo bikim. Diktor Erdemîr ez ê bi pirsiyareke sade ji cem te dest pê bikim. Yanî nêzîk dê DAIŞ li Mûsilê têk biçe yan jî wiha tê gotin. Baş e ev têkçûna wan li DAIŞê. Tê wateya destpêkirina dawiya vê grûpê li Iraqê yan jî em bibêjin dawiya grûpê li herêmê reng e? ISIS as a territorial state. Daiş weke dewleteke li ser erdê reng e bi ketina Mûsilê û Reqayê bi dawî bê. Lê Daiş weke îdeolojiyeke tundrew dê bimîne. Tiştê em dibînîn reng e veguhastina Daişê ye ji dewleteke ku ew bi navê Xîlafeta Îslamî bi nav dikin bû bingeheke şaneyî ji cûreyê rêkxistina terorîst El Qaîdeyê ku êrişên xwekujî pêk bînin ne tenê li Iraq û Sûriyê belê li welatên herêmê, li welatên Rojava ta Ewropa û li Rojhilat ta Efxanistanê û Asya Navendî. So kekê Hewar jî behsa vê yekê kir di vê derbarê de yanî ew dibêje li ger penaberan wê ev wek pê terorîstên wan çekdarên wan derbasî welatên derdorê bin her wekî te jî anî ziman. Baş e ev yek çiqas gefê dide ser civaka navnetewî berî ya herêmê û berî ya navxweyî ya Iraqê bi nerîna te? It is a major threat both to Iraq. Ew gefeke mezin e li Iraqê û wan welatên me behsa wan kirî. Li nav Iraqê divê em ji bîr nekin ku DAIŞ rêkxistineke Iraqî ye. Ev tê wateya ku çekdarên wan şiyaneke mezin hene tevlî civaka Iraqê bibin. Ew dikarin Erebên Sunî li Iraqê bilivînin. Ew dê bimîne gef, ne tenê li Mûsil belê li Iraqê hemiyê. Di derbarê şervanên biyanî de em dikarin behsa wan şervanan bikin ku dê vegerin Tirkiyê, vegerin welatên Belqanê, Fransa, Belçîka, Brîtanya. Ku ew jî dê gefek mezin bin li welatên Rojava. Wan şervanên tundrê hene û dê gefek mezin bisepînin. Li seranserî cîhanê û herhal yanî em li behsa civaka nava Iraqê jî dikin ku nakokî di navbêna wan hene. Ez ê behsa van nakokiyan li gel Kekê Hawar bikim. Kekê Hawar ev nakokiyên ku heyî her wekû me di destpêkê de jî di wek dibê Di rapora me de rêzdar Serokê Herêma Kurdistana Iraqê Rêzdar Mesûd Barzanî ev van xeman tîne ziman û dibêje sedemên ku hiştî DAIŞ derbasî Iraqê bin ew sedemana hîn li dar in. Baş e ev xem ta kîjan astê rijdî ne û gelo wê ta kengî berdewam bikin? Belê. Bi rastî ev e kek sal e. Pirsek gelek gelek giring e û cenabê Serokê Herêmê baş li vê têgihiştiye ke egerê serhildana DAIŞ çi ne û eger ew eger nehêne çareserkirin, bi wê ramanê nagehênit ku DAIŞ bi dûmahîk hatiye. An ku em şên bêjîn, eger ew egerêt ku li pişt serhildana DAIŞ, piştî jinavçûna DAIŞ li Iraqê nehêne çareserkirin, nehêtine gotebêjkirin, bi boçûna min tiştekê dî bi navê dî dê serhildetin. Evro DAIŞ sibê belkû tiştekê dî serhildetin. Ji ber wê yekê Gelek xalê bi balkêş hene. Êkî ji wan xalê here serekî dibêjine post-war reconstruction yan jî em şên bêjîn social justice yan jî em şên bêjîn political participation. Ev e zor zor girîngiya xwe ye. Belê. Aha, beşdarbûna siyasî, edaleta civakî, dirustkirina jêrxana jêrxana siyasî û aborî piştî şer em şên bêjin anku piştî 2003 yê ku rejîm hate guhurînê. Gelo em bihên pirs bikin piştî 2003 yê ke rejîma Iraqê hate guhurînê heta îro çi çi gorankarî ser rastê Iraqê dirust bûye di warê beşdarbûna siyasî ya hewla yanî kî anku Belê kekê hewa her her hal ez ê berdewam bikim em ê berdewam bin li gel te li dibê ez biçim navbirekê her hal piştî navbirê em ê hewl bidin ku ev sedemên ku her heyî û ev nakokiyên te behsa wan kirî em ê bibêjin binêrin ka evana yanî ta kîjan astê bingehek heye ji bo diristkirina Van nakokiyan di navbera pêkhateyên Iraqî de çi li ser asta civaka wek te gotî ya wek dibê dadmendiya civakî çi li ser asta lihevkirina siyasî di navbera aliyên siyasî de lê herhal divê em biçin navbirekê piştî navbirê em vedigerin. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê bîner hêja em careke din vedigerin bo beşê duyemê vê xeleka xwe ye ku me terxan kiriye ji bo guftûgokirina qonaxa piştî têkbirina DAIŞ li Mûsilê. Em li vê derê li stûdyo her wek me destpêka de gotî Doktor Aykan Erdemîr bi me re ye. Doktor Kekê Hawar di berî navbirê behsa wê yekê kir ku ew nakokiyên siyasî li navbera aliyên siyasî yên li Iraqê de ewana divê bêne çareserkirin. Divê ew dibêjin. Dadmendiya civakî bête wek dibê pêkanîn li Iraqê. Dibê ev aliyên siyasî li ser maseya diyalogê li hev kom bibe. Yanî evana eger pêk hatin wê DAIŞ'a ku dixwaze terorê bi kar bîne wê yekser têk biçe an ew ê renge were guhertin bo şêweyekî tin ji rêxistinê? This is going to be a long battle. Ev dê şerekî demdirêj be. Ne tenê li dijî grûpa terorîst û îdeolojiya wê tundrew, lê belê şerekî demdirêj ji bo avakirina dezgehan, ji bo sepandina yasayê û her wiha ji bo civakeke giştî. Divê em bi bîra xwe bînin ku DAIŞ dabeşbûna civakê weke kêsekê bi kar tîne li nava Iraqê, çi li ser asta ayînî û çi jî ya netewî û wan derdên erebên sunî bi kar anîn. Demek astengî li vir ew e tu çawa Iraqekê ava bikî ku ji bo tevahiya pêkhateyan be, dezgehên xwe bi hêz bin û pêwîstiya xelkê yên bingehîn dabîn bike weke xwarin, vexwarin, elektrîk û pişt re dadmendî, dezgeh, perwerde û xizmetên şaredarî. Ev dê şerekî demdirêj be. Dê pêwîst bi hêzên ewlekariyê hebe. Lê her wiha dê pêwîstî bi siyaseta civakî û darayî jî hebe. Belê, te di axaftina xwe ya berê de te behsa wê yekê, behsa şervanên biyanî kir ku li gel DAIŞ yanî ew herhal gefek e li li ser civaka Iraqê bi giştî û di rapora me de jî cîgirê Serokwezîrê Herêma Kurdistana Iraqê Rêzdar Qubad Talebanî behsa wê yekê kir ku DAIŞ rêxistineke Iraqî ye. Rehên xwe di nava civaka Iraqê de hene. Baş e, ev yek wê çawa bête çareserkirin? Yanî eger ev şervanên biyanî ji nav DAIŞ derçûn, DAIŞ têk diçe, lê her rehê wan dimînin û tu ta kîjan astê erê dikî li gel Rêzdar Talebanî? Now, yes, there are two sides to the ISIS story. Du aliyên çîroka DAIŞ'ê hene. Yek şervanên biyanî ne û ez bawer im di demeke kurt de em renge bibînîn ku ew tevlî hind sînaryoyên din ên kiryaran dibin li Tirkiyê, li Ewropa, li Efxanistanê û li Asya Navendî. Aliyê din ew e şervanên DAIŞ'ê ên xwecihî ne. Ew erebên Iraqî ne, erebên Sunnî ne ku wan pêwendiyên bihêz li gel civaka welat heye. Pirsyar di vir de ye. Tu dê çawan bi wan re bidî û bistînî? Hin ji van şervanan hatine kuştin û hin ji wan reviyan navçeyên derdorê û tevlî civakê bûn. Ew dê şerekî demdirêj be, ji ber ku em dizanin sîstema dadmendiyê dê demekî dirêj bikişîne. Ew erkekî pir zor e. Dê demekî dirêj bikêşe û her wiha dê proseyeke bi êş be jî ji bo civaka Iraqê. Belê, belê. Herhal ez ê careke din biçim cem kekê Hawar. Kekê Hawar Di axaftina xwe de wek me berê jî got Rêzdar Qubad Talebanî dibêje rêxistine DAIŞ rêxistineke Iraqî ye. Baş e eger wiha be di civaka Iraqî de çawa ev yek yanî eyn belkî bi şêweyekî din bê ev pirsa çawa ev rêxistin dikare têk biçe bi çareserkirina ew pirsgirêkên ku te di axaftina xwe yê berê de anî ziman? Belê, bi rastî ev e wek boçûneke Kakî Qubat yan her kesekê dir bîtin. Bes bi boçûna min em neşên bêjîn sed ser sedê ku rêkxistina DAIŞ rêkxistineke Iraqî ye. Belku eger em hîn berê xwe bidene ew kesê heta dawiya nefes ku şer jî kirine di Mûsilê de her biyanî bûyne, şerkerê biyanî bûyne, Iraqî nebûyne. Bes em şên bêjîn bo mesela qeziya Kurdî, bo mesela Kurd li Kurdistana Iraqê em şên bêjîn du boçûnê cida hene, yek bo mesela DAIŞ'ê, yek mesela tundrewa, tundrewa îslamî bûye yek li hember li hember bizaveka herekî ya sîkuler a Kurdistana Iraqê. Ya din jî em şên bêjîn ku neteweperestiya erebî sunnî bûye li hember qeziya qeziya kurdî ku ev her du tişta xwe ve girt bû êk tundrewa ayînî û neteweperestiya erebî sunnî her du ka bi xwe ve girt û û bo egerê wê çendê ke ez şên bêjime te bo egerê wê çendê ke serbexweya Kurdistanê bihête paşxistin bo maweyekê nediyarkirî. Yanî em hemî zanîn ke sala 2014 Herêma Kurdistanê ber wê çendê ve çi bû ke ke serba ke referandûm bihête kirin belam ke DAIŞ hat ev referandûma hate paşxistin bo demek din ku qewle ku ev sal heyva ne bihête kirinê bûye eger bên berê xwe bideynê yanî mesela DAIŞ wekî wek grûpekê tundrewê tundrewê îslamî pitir sunnîgerayî em şên bêjimêne te bi du rêka de. Yanî hereşe bûye ser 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 ezmûnê Herêma Kurdistanê. Êk neteweperestiya erebî, sunnî Baş e, ev xal zelal bû kekê Hawar. Ez dixwazim tiştekî din di vê derbarê de derxim werê yanî pirseke din bikim. Ew e rola koalîsyona navnetewî ya ku ji nêzîkî 67 heşt welatan pêk tê li dijî vê grûpa terorîst. Eger hat û ev grûp têk çû qonaxa di piştî DAIŞ'ê li Li Mûsilê û her wiha li seranserî Iraqê jî rola vê koalîsyonê bi nerîneta wê çi be di derbarê em bêjin ev lihevhatina aliyên siyasî yan jî ev tiştê ku te gotî? Belê. Ev xwe ev gelek giringiya xwe ye. Muhîm nûke DAIŞ têk çû çi bihête kirin piştî piştî ji navçûna DAIŞ'ê. Bi boçûna min Êk ji van xalet here serekî mesela muesisatî ye. Yanî Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê Berev wê muesesatî ve biçîtin û ewa ku ku destûrê rêk bihatiye danê an ku pêgirîkirin bi destûrê Iraqê gele gele giringiya xwe ya hey. Belam eger em bere xwe bidêne 2005 ke ew destûrê Iraqê hatiye dirustkirin heta evroke hikûmeta Iraqê rênimayî bi wan mercê cêbecêkirina madê destûrê Iraqê nekiriye. Besîttirîn besîttirîn madê destûriyê bo nimûne eger em behsê madê 140 ê bikeyn Ku ku behsa normalization process diket ewa Arabizations politics ewa North of Iraq wextê xwe de hatiye kirinê. Yani siyaseta te'rîbê ku hatiye kirin belê. Yani ev e hikûmeta Iraqê her xwe gelek endam parlemanê erebî jî got ev madde destûrî ya expire bûyî êdî xilas cêbecê nabîtin. Madde êkê destûrê Iraqê behsê çar stînê serekî yê yê hikûmraniya Iraqê diket bo nimûne Mesela şeraketê ye, mesela rêf, mesela federalîzmê ye. Heta evroke ew çemkê federalîzmê di Iraqê de nehatine cêbecêkirin. Yanî Iraq ne ser esasê zorîne û kemîne hatiye dirustkirin piştî 2005 belku ser esasê şeraketeke rasteqîne hatiye dirustkirin di navbera du netewên paladest. Zanî eger sûret bi vî rengî be yanî wêne bi vî awayî be renge bi Ev rizgarkirina ku behsa wê dibe hinekî belkî li ser asta leşkerî hinekî wekû serkeftin tê nasîn lê li ser asta siyasî û proseya piştî têkbirina DAIŞ'ê li Mûsilê renge wek tu dibêjî demeke dirêj bixwe û eger wiha be jî wek te behsa wê yekê kirî yanî gef her li dar e. Ez ê vê pirsê bi awayekî din ji mîvanê xwe li studyo bikim. Doktor Erdemir Behsa wê yekê dibe. Te jî got û mîvanê me li Herêma Kurdistana Iraqê jî got. Hûn dibêjin gefa DAIŞ'ê her li dar e li Iraqê. Baş e eger wiha bê Neteweyên Yekgirtî behsa wê yekê dikin dibêjin pêwîstî bi yek milyar dolar heye ji bo avakirina nûavakirina bajarê Mûsilê. Tu çawa daxwaza nûavakirina bajarekî bikî ku gefa wê grûpa terorîst hîn li ser e, hîn li cihê xwe ye? Now this is a major paradox because on the one hand you really need the resources. Ev duberiya herî mezin e ji ber ku ji aliyekî ve te pêwîstî bi çavkaniyan heye ji bo ji nû ve avakirina bajêr û ji bo ji nû ve avakirina saziyan û hevkarî bi pêkhateya erebên sunnî re dabînî di nava civaka Iraqê de hêvî û jiyanê pêşkeşî wan bikey. Lê di heman çaxî de Dema tu nikarî ewlehiyê bixî bajêrî, tu ji paşeroja bajêrê Mûsil ne piştrast bî, bi rastî tu dikarî yek milyar dolar yan jî zêdetir li bajêrî bimezêxî? Ez bawer im divê riyeke navîn hebe û divê ev pêngav bi pêngav weke prosesek bi avakirina avahiyan bajêr re derkeve û jêrxana bajêr û dezgeyan bên avakirin. Ez bawer im ya gelek giring ji bo erebên sinî li Mûsil ew e Hest bi wekheviya welatiyê bikin di nava Iraqeke giştî de. Ew hesta bide wan ji bo vegera xelkê sivîl. Ev kesên ku Neteweyên Yekgirtî dibêje nêzîkî bi milyonek kes bi penaber bûne yanî ji bajêr reviyane li bêşûn û war mane li dewrûberê. Neteweyên Yekgirtî çawa dikare wek van rewşa van çareser bike? Yanî ev kesên sivîlên ku li derdora Mûsilê bêşûn û war bûne Neteweyên Yekgirtî çawa dikare pirsgirêka wan çareser bike? Yes, the, the humanitarian aspect of the crisis is really the. Belê, aliyê mirovayetî yê krîzê ya rast aliyê herî bi şewat yê vê pirsê ye. Ji ber ku zêdetir milyon kes aware hene û xelkî wek dizanî pêwîstî bi xwarinê, bi avê û cardî vegerandina ser malan heye. Ji ber ku divê em bizanîn em behsê Mûsilê dikeyn ku bi temamî wêran bûye. Demek pêdivî bi cardî avakirina bajêr heye û pêdawîstiyên nû yên xizmetkariyê, Her wiha divê riyek wiha hebe dema vegera welatiyan hest bikin ku wan li Mûsil paşeroj heye. Wekî din ew bi rastî dê bine erziyeta bikaranînê çi ber bi DAIŞ'ê ve biçin yan jî ber bi rêkxistinek din ya terorîst ve. Belê her di derbarê pirsgirêka penaberan de bi kekê hawar yanî em dizanin ev pirsgirêke gelekî mezin e bi girêdaye bi bi mafê mirovan de bi bi rewşa jin û zarokan de bi nerîna te Em dizanin şerê DAIŞ hinekî bi bêbawerî çêkir di navbera pêkhateyên Iraqî de û ev penaberan jî ji nav ji wan pêkhateyan e. Bi nerîna te bi têkbirina DAIŞ'ê li Mûsilê wê xelk hewl bide vegere bajarê Mûsilê an wê li cihê ku lê dimînin her wiha bimînin? Belê. Ev e bo yanî du rêkê di xwe te, two dimension e ku dibêjinê. Yek ji wan ew e eger Wez'ê penabera di kempan de pir baş be, çavê xwe bidenê her berdewamiya xizmetguzariya wan hebîtin, ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ji layê netewê tê girtî ve, bi boçûna min boçûna wan bo cihê di xwe yê resen wê gelek bi kund be, bi hêdî be. Bes dîsan eger ew xizmetguzariye bi şêweyekê, staylekê here bilind Di deverê te ku şer tê de hatîne kirin, bihêne kirin û hikûmeta Iraqê xwe li bikite xwedan û ku wez'ê karebayê, wez'ê avê, wez'ê nîştecîbûnê bo nimûne li Mîsilê li deşta Neynewa dirust bike zî ava biketin, reconstruction dibêjinê, bi boçûna min wê xelk zî bizivrîte ve wan wan deverê di xwe de wê dî. Bes bi boçûna min kêşe pitir di wêre de nîne, belkû kêşe ew e ke gelo Ew bawerî heye ku xelkê aware carek wedê bizivirîte ve ser cihê di xwe yê di rasen. Ev e gelek giringiya xwe ye. Aya hikûmeta Iraqê cihê bawerpêkirinê ye ku careka dî awarebûneka dî mişextbûneka dî dirust nebîtin, bi taybet li deverê sunniyê di ereb ewa ku me dîtî ke DAIŞ hatî bû egerê koça milyona kesa. Ji ber wê yekê ev cûre nebaweriye di navbera pêkhatan de ya hatiye dirustkirinê ku piştî DAIŞ her pêkhateyek Bi xwe xwe çekdar biketin, bi xwe xwe ava biketin. Ha eve ye pirsgirêka di vêre de, çimkî ez ê dibînim piştî DAIŞ, piştî devera Mîsil, devera Deşta Neynewa her pêkhateyek dê biza biket xwe çekdar biketin. Hebûna van hemî çekdaran jî eve jî xwe dibîte pirsgirêkek û kêşeke serekî bo Iraqê. Ev ev zelal bû. Doktor Erdemîr tu vê pirsgirêkê çawa dibînî? Tu dibêjî wê nêzîk ev xelkê sivîl vegerin cihên ku jê penaber bûyî an wê li cihê penaberiyê bimînin? Hema bi kurtî eger bersivê bidî. I think the most important thing is rebuilding trust. Ez bawerim tiştê gelek giring cardî avakirina baweriyê ye. Ji ber ku eger sivîlan bawerî bi cîranê xwe hebe, eger bawerî bi dezgehan hebe, eger ew gihane wê baweriyê ku wan ewlekarî heye û pêdiviyên li Mûsil bi cih hatin, dê dest bi vegerînê ken. Lê li gor têkiliyên min yên berî nuha li gel xelkê herêmê li Iraqê, Qurbanî dibêjin ya herî girîng bawerî ye. Dê çawan min bawerî bi cîranî hebe dema diheyne ba hev. Nebûna bawerî jî renge bibe sedema venegera wan. Her hal em spasiya we dikin, em dixwazin me me hîn dirêjtir bikira dem digihe dawiyê. Spasiya te dikim Doktor bi Aykan Erdemir tu bi me re bûyî li vê derê stûdyo û her wiha bi riya Skype Hawar Nêrweyî mamosteyê zanîngehê tu ji Herêma Kurdistana Iraqê me re wî spas bo beşdarbûna we. Guhdarên bînerên hêja li vir em digihin dawiya vê bernameyê ta cara bê bimînin di nav xêr û xweşiyê de.